Barîna befr û baranê yek ji ciwaniya siruştî ye û di heman dem de erd û hewlatî jî pêtivî bi barîna befr û baranê ye. Lê ev barîna befr û barana bo hewlatiyên devera Amediyê bûye cihê diraniyê. Ji ber egerê nebûna gazê û kerebê ku di heyama du salan e Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tenê yek birmîla gazê li ser hewlatiyan dabeş kiriye û kereb jî bi şev û rojê de bi tenê çend demjimêra dihête dabeşkirin û barê hewlatiyan yê daireyî jî ji ber nebûna mûçeyan têk çûye, di şiyanên wan de nîne ku gazê li bazara bikirin û mafê wan jî nîne dara bi kar bînin û eger bi kar înan dihêne sizadan. Lewra ev hêke bûye cihê dilgiraniyê bo hewlatiyan û berdewam bi rêka kenalê Badînan gazinda xwe digihîne layenê peywendîdar. Wekî bîne ve coro duyê sêye ev befra mezin dikevît û bê bê kehrebîn bê gozin xelkê bê bê hemî tişte xelk mecbûr e dora birîtin û wezî xelkî gelekî xirab e. Bernebûna xasetan bernebûna gozê û kehrebê. Devera Amêdiyê menteqeke çiyayî ye tabqen ya befrî ye û menteqa Amêdiyê jî befrê ya xweş e. Bes heta nûke ve wecba duyê jî befr hat heta nûke birmîlekî gozê daye xelkî. Û vî birmîlê gozê jî kes pê dara nake, sarma wê gelek e. Heta wenaken jî dar jî bêne birîn, dara jî qedexe ye bêne birîn. Aya belê xelke dê çi ketin? Eger mesela eva wecba duya befrê jî hat heta nûke birmîlekî kes naqetînê din. Hêvîdarên ji hikûmeta herêmê biçekî biçekî bizanin ku ev menteqe pêtivî pêtivî harîkarî ye, pêtivî gazê ye, pêtivî sotemenî ye, lazim e harîkariya xelkî bikin. Bele بجۆردوویە بەفرت بۆریت خەلکی ژیک هەمی بارمیلەکە گۆزە حەتۆن کەی وەرگرتی نە گۆزە نە موچە نە تشتەکە ئەڤە حکمەتە نەهێڵن خەلک بخو چیتە دۆرۆژیک ئەی چیتە دۆرۆژی غەرامەت کەن بجۆم بە هیڤیۆمە خەلک حکمەتە خەلکی چۆرەکەن یعنی ڕێکێکی بۆ خەلکی بینە هوسە چێنەوەی منتەقۆ منتەقۆ چیۆیە. Di ev sala de bo cara duyê befir li senterê qeza Amêdiyê û sercem gundên derdor dibarît ku pila sarmayê ji ber barîna befrê berz bûye pêtiviya hewlatiyan bi gazê û kerewê pitir hatiye wekiya diyar ev devere ya çiyayê ye û li werzê zivistanê seqayê wê zor sar dibît. Lê ta niha layenê peywendîdar çi rêk ji bo çareserkirina bêgaziyê û kerebê ne peyda kiriye û hewlatiyan jî ji ber piştguhavêtina hikûmetê dilgiran bûyne û tûşî evan arîşa bûyne.